Pengava çaremin ji şerê kontrolkirina bajarê Reqayê goja aliyê şervanên Odeya Xezeba Firatê ango hêzên Sûriya Demokratîk ve hatiye destpêkirin di roja xwe ya heştan de bi hemû leza xwe didome. Çavkaniyan diyarkirin go şervanên Odeya Xezeba Firatê ji bo kontrolkirina gundên Mezraa Hukumiyê kebiş roj ava û royal dest bi operasyoneke mezin kirine û berê xwedane hersî gundan. Şervanên Xezeba Firatê ji bo kontrolkirina gundê Mezraa Hukumî gaveke pêşve diçin. Çekdarên Daişê ji aliyê xwe ve êrişên xwe kuş pêk anîn. Lê şervanan bersiva wan êrişandan û di encamê de şerek derket. Di wî şerî de çekdarekî go xwest êrişeke xwe kuş pêk bîne hate kuştin û li gorî heman çavkaniyan bi giştî di şer de hejmareke çekdar hatin kuştin û birîndar ketin. Lê agahiyên zelal derbarê hejmarên tekez nehatin diyar kirin. Li baskê rojavayê operasyonê, şervanan ji du aliyan ve tevî şerbûn. Ji aliyekî ve şervanên hêzên Sûriya Demokratîk berê xwedane gundê kebiş rojava. Heroha şervanan ji aliyê duyemîn ve berî dane gundê royal. Li her du gundan di navbera şervanan û çekdarên Daişê de şerekî giran rûda. Û piştî wî şerî her du gund bi temamî hatin kontrolkirin û tenê gundê Mezraa Hukumî di dest wan de maye û şer jî tanihal wir didome.